لآمدên navçe Yenişehirê taxa îpilîgê bûye weke gundê navbajê lê wekî çîroka taxên Xizan, ev tax jî dibin gefa xerakirinê de ye. Beriya du salan, Wezareta Başarbaniyê vê taxê kir çarçoveya giştîkirin ango îstimlakê. Piraniya rûniştvanên vê mehlê feqîrin û pirî malbat lebara xwe bi ajalvaniyê dikin. Xaniyê xwe jî li ser erdên xezînê ango şaredariyê lêkirine û bêtapone. Sistem şiname kinayên bêjin kir kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm her hası çaviliye mecê derxe muhalif jê derxe. Usta têxwanê kirinê. Ki bu Çevre Şehircilik Bakanı devam dibinin İstanbul'e Çevre Şehircilik Bakanı çi kiriye ve hatta jmara çipke. Şaredariya ku dibin îdara qayûm de ye, nêzî 50,000 metre erdê vê taxê bên caran derxiste berfirotinê. Rûniştvan feqîrin, ê zamanîne ku li şaredariyê esasên xaniya xwe bistînin. Muxtarê taxê destnîşan kir ji bo rûniştvan mexdûr nebin, ew jî nava tekoşînek dane û xaniya nîşanda û destnîşan kir ger biryara veguhartina di cî de çêbe xwediyê xaniyan digihîjin mafê xwe lê ger biryara giştîkirinê li ser wan ferz bibe mecbûr bimînin xaniya xwe vala bikin. Ez bawerim e piştî seçimê vî tiştî meşe xaya me jî piştî seçimê jî heq û hukuketî însanekî mafê wî nêhinda kirin. 400 ev însanê ku li vê derê dijî te bigîje heqê xwe bigîje mafê xwe neheqîltî însanî nêkirin. Beriya du salan ji bo xaniyan vala bikin ceriyana taxê hat qutkirin û rûniştvan rêyê girtbûn xwepêşandan kiribûn. Çalakiya wan encam dabû û şaredarî paş te gavavêt bû. Lê tirsa rûniştvanan ew e piştî hilbijartinê bajarwanî hemiyan ji cîrakê. Li gorî biryarê nêzî 400 xanî û dukan werin xera kirin. Di cî wan de 720 xaniyên nû lê dikin. Odaya mühendîs û mîmaran li hember biryara şaredariyê îtiraz kirin û gotin ku qîmeta ku şaredarî dixwaze bifroşe nîvê qîmeta rastîne. Doz jî didome. Lewma di her 5 carên hewldanên îhaleyê de müteahhidên bajêr jî xwe nedan ber. Rûniştvan feqîrin, ê zamanîne ku li şaredariyê esasên xaniya xwe bistînin û dixwazin di ciyê xaniyê wan de xaniyên nû çêbin û bi bihayek hindik ew bibin xwediyê van xaniyan. Şîrû sê sala weka marekî nîbirhî em nava vî aqida dijîn, ser vî aqê dijîn em dikin nakin çareserî kîmara naydanîn. Tîcikî ku em destê bavên dîn nemaye birî ku em digerin û em dixwazin ku em ji vê derê ji xirî çadirê çikî ji me re tune. Yani ê mi divê hevalê min abe li bira 350 mal 400 mal jî 400 malê ancak 5 mal îdara wan dibe. Tax an mehla îpikê li dora fabrîqeya pembû û ta her wiha fabrîqeya tutun û araqê ava bû. Ev taxa karkeran bû û bû war ji bo koçberên salên notî ku ji hemî navçeyê gundan hatibûn. Nexwest em rewşa taxê û biryara îhaleyê ji şaredariyê jê bipirsin lê daxwaza me bê bersivma. Xecîran Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.